Berbijarê Tifaqa Milet yê bajarê mezin yê Îstanbulê Ekrem Îmamoglû êdî bi fermî şaredarê nû yê Îstanbulê ye. Îmamoglû destûrnameya xwe ji Dadgeha Çağlayan ya li Îstanbulê ji Komîsyona Hilbijartinên Îstanbulê wergirt û dest bi kar kir. Li gor vê yekê piştî hilbijartinên xwecihî 17 rojan, Îmamoglû îro ji bo pîrozbahiyê çû avahiya Şaredariya Bajarê Îstanbul ya li Saraçhane. Şaredarê nû Ekrem Îmamoglû ji şaredarê berê yê Îstanbulê Mevlût Uysal bi merasîmeke kurt posta xwe wergirt. Îmamoglû axaftinek kir û got, Ez vê destûrnameyê li ser navê 16 milyon mirovan distînim. Wî got. Dîsa Îmamoglû got, Ez ê ji bo AKP'yiyan, MHP'yî û HDP'yiyan û Partiya Baş jî xizmetan bikim. Silav ji Tirkan re, ji Kurdan re û Lazan re, silav ji Mislimanan re, Elewiyan re, Xiristiyanan re. Ez ê Îstanbûliyan giş hembêz bikim û xizmeta hemî hembajariyên xwe bikim. Kurdî selamlıyorum, Laz'ı selamlıyorum, insanlarımızı herkesi selamlıyorum. Hêjayî bîrxistinê ye ku Ekrem Îmamoglû di hilbijartinên xwecihiyên 31 Adarê de 4,169,765 deng ji hilbijêran standibû. Li aliyeke din ve îtirazên Partiya Dad û Pêşvebirinê dewam dikin. Dîsa îro Partiya Tevgera Netewperest MHP ji serî li Komîsyona Bilind ya Hilbijartinan da ku li Îstanbulê hilbijartin werin nûkirin. Membotanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.